Dirojeke weke îro de rêxistina Daişa terorîst êrişî bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê kir. Hewla kontrolkirina wê û tunekirina gelê Kurd da. Lê gelê Kurd li Kobanê di destpêkê de berevanî di ber xaka xwe de kir û radestî Daişê nekir. Jê derên xwecehî û şehîdhal jî dibêjin. PD deselata çekan û zorê fişar li millet kir û neçar kir cihê xwe berdin û biravin. Lê Kobanê û bi biryar û qehremaniya Serok Mesûd Barzanî pêşmergeyên Kurdistanê û piştevaniya hevpeymaniya navdewletî hate rizgar kirin. Dastaneka dîrokî bi navê gelê Kurd û pêşmerge hate tomar kirin. Roja 16 Eylûna 2015 rêxistina Daişa terorîst êrişî Kobanê kir. Li gor gelek şehîdhalan xelkê Kobanê amadekariyên xwe kirin da ku berevaniyê di ber bajar û bajarok û gundên xwe de bikin bê ku tirs bikeve di dilê wan de. Lê PD duê demê de rêgirî li wan kir û nehêla berevaniyê di ber xaka xwe de bikin. Li gelek deveran bi zora çekan çekê welatiyan ta bi çekê kesayetî jî ji wan stand. Ew neçar kirin derbeder û koçberî Tirkiye bin û di encamê de bi sed hezaran welatî koçber bin û mal û milkên xwe bicihêlan. Hevdemî koçekdarên rêxistina Daişa terorîst gundewarê Kobanê kontrol dikir. Bi bê tu berevanî ji aliyê çekdarên PKK û PD ve ku Kobanê duê demê de li jêr kontrola PD de bû. Serok Mesûd Barzanî biryareka dîrokî da hêzeke pêşmergeyên Kurdistanê û bi çekên giran şiyan da Kobanê diriya Bakurê Kurdistanê re ango Kurdistana Tirkiye derbasî Kobanê bûn. Heta niha jî gelê Kurd û cîhan dîmenên derbasbûna pêşmerge û pêşwaziya Kurdan li Bakurê Kurdistanê ji wan re ji bîr nakin. Hêza pêşmerge û bi piştevaniya balafirên hevpeymaniya navdewletî şerê rêxistina Daişê bi tundî kir. Kobanê bi qehremaniya pêşmerge hata rizgar kirin. Dastaneke dîrokî bi navê gelê Kurd û li hember tundtirîn rêxistina terorîstî li cîhanê hata tomar kirin. Ew yek bû waneyek ji dijminên Kurd û Kurdistanê re ku Kurd ne bi tenê û ne bêxwedî ne. Kesên zirarê bigihînin gelê Kurd û wê çaran vîsa wan li ser destê pêşmergeyên Kurdistanê û hezkerên xaka Kurdistanê mirin be. Kobanê ji rêxistina Daişê hata rizgar kirin. Êdî ew rêxistina terorîst hatiye ji nav birin. Lê hîn jî bi yek carî têk neçûye. Lê ji dema êrişa rêxistina Daişê ve li ser Kobanê û neçarkirina PD ji xelkê Kobanê re bi derxistina wan ji malan û koçberiyê heta niha û ji ber kiryar û siyasetên PKK û PD li Kobanê Rojavayê Kurdistanê bigiştî ji sepandina felsefe û îdeolojiya PKK û revandin û leşkerkirina zarokan, revandina xebatkar û çalakvanan û her kesê nelgel wan yeknerîn be. Zindankirina wan bi de hezaran ciwanên Kurd koçber û penaberî Bakurê Kurdistanê û Tirkiye û Herêma Kurdistanê Ewropayê bûne. Çavê wan jî li wê rojê ye. Kiryar û binpêkirinên PD û siyasetên wê nemînin da ku li cih û warê xwe vegerin.